Gel Beres Hüseyin Olan, parlamentarê Dem Partiye li Bedrî Sabakurê Kurdistanê vê mişarê de gotûbêj bikin. Beres Olan, evar baş tu bixêratî ji bo Kurdistan 24 gelekî xweşxalim. Em li ser vê mişarê gotûbêjan bikin. Beres Olan, ewa em dizanîn, ewa li ber destan e, li gorî zaniyariyan ku heta niha dewlet yanî tiştek dernêxistiye. Pêngaveka erînî neavêştiye ji bo vê çendê ku ev girtiyên nexweş derkevin, azad bibin. Yani tiştek heye li pişperdan ku em nizanîn hîn bizanin weke Dem Partiye. Belê, xebat xweş, silav û rêz temaşevanê hêja A24 rast e weçan anî ziman nêzîkê sal û nîv e pêvajiyekî li Tirkiyeyê Dimeşê pêvajiya aştî û civakekî demokratîk Dimeşê tevî sal û nîvan da Kurdan gelek caran gav avêtin, gelek em bêjin tiştê got kete ser milê wan anî neşonê. Lê dema gomiro li alî dewletê, alî Tirkiye trenê rastî gavê wisa şember heta îro nehatiye avêtin. Rast e komisyonekî ava bû bin parlamentoyê da ew komisyon çıqa jî em bêjin rapora wan gora dilê me nebû, zimanê wî nexweş bû lê gavekî şember bû, gavekî erênî bû. Çima gucara yekemîn e bin parlamentoyê da Tirkiyeyê da ji bo pirsgirêka çareseriya gelê Kurd bu komisyonek hava ata avê kirin. Lê ve jî anî ziman vîga îro zindanê da nîzîkî 1500 girtiyê nexweş hene. Rênî wî en hindik 5-6 hezar girtiye hene. Dîsal diaspora insanê me heye. Ew dîsal serê çilû çiyan insan hene. O dîsa jî ew got îro nava Tirkiyeyê da ye doz derheqê wan da hatiye vekirin dema gomro lê trenê herê kêm tabii em hejmara wî jî tam nizanin ew got derheqê wî da doz hatiye vekirin o girtî nîne doza wî dewam dike. Yani pincî hezar kesan zêdetir e. Lê belê serê yekemîn da nexweşî em bêjin girtiyê nexweş girîng e. Tevî pêvajoyê da jî û em dema em lê trênin serî da girtiyê nexweş jî nayne berdan. Yani hem girtiyê nexweş nayne berdan û hem jî em bêjin yani derfeta wan dirêj dikin. Yani piçe ew ji ber komisyona zindanê da dicevin dibêje işte tu gora derva nînî em cezayê te dirêj dikin. Ew jî yani înfaza wî dişawtînin ew jî nayê qebûl kirin. Em jî evî dibêjin yani madem got pêvajoyek dest pê kiriye sal û nîvê jî Kurdan çikete ser milê wan yan jî Birêz Öcalan çikete ser milî Partiya Karkerê Kurdistan çikete ser milî wî zêdetir anî şonê geleke dewlet jî li vir gav bavêje. Dema dewlet gav navêje ji xwe gelê me em bêjin şik û şibhe henek lê trenê zêde baweriya wî bi vî pêvajoyê nebî û çiqa jî dirêj dibî ew bawerî îdî kêm dibî. Tamam, egev Kürtî, Kürtî wekî dibêjim Kirmancî. Yani dewlet li benda çi ye? Yani hek bi hîviyê ku dewlet di demekî nizîk da di çarçoveya pêvajoya aştiyê da, komisyonê da, raporta komisyonê da yasayek derkeve ev girtî serbest bên berdan. Azad bibin. Ji bo vê yekê Kurd û Dem Partî û alî û cihan jî bizanin ku pêngavên aştiyê berev pêş çûyne. Niha em dikarin evî bêjin. Devlet demek ki hûn dizanin ser Rojava. Sekinî got işte hincet Rojava'ya îro jî dema em lê trênin rojhelat dike hincet. Em jî dibêjin li rojhelata navîn da tücar şer naqewme. Yani tücar aşitî çê nabiye. Em pirsgirêka Kurd pirsgirêkekî gelek girîng e em nikarin girê bidene şeran û em bêjin pêvçûnan. Ji bo qasî gereke rojek zûtir demildest ev mesele bê safîkirin gav bê avêtin.
İroji tişta gom dibêjin wan zanin beriya Eydê da jî Eyda Ramezanê da jî Erê gotin em piştê Eyda Ramezanê de gora kanûn û zagonan hinek guhertin çekin. Hevdîtina vî dawî da 27 Adarê da dema got heyeta şanda got İmralı çûn li wê jî gelekî em bêjin heyeta dewletê jî gelekî giraniye başa. bû. Kek Heta olan. niha ew heyet çavdiyarî dikir yani lê trênin lê belê tivî civîna dawî da dewlet li wê ji bo müzakere hebû o vîga Kek tişta olan. dibêjin em demekî nêz da. Yani Kek nava olan. di meha Nisan yani ji pazdayê Gulanê de komisyonek ava ji bo em bêjin yasa û qanûnan gobê guhertin em Tamam, tamam. li wê xebatek bikin taslağek ava bikin evî ser wî taslağê jî em bixebtin û heta dawiya Hezîranê yan jî heta dawiya Temmûzê em de evî qanûn û zagonê derînin. Yani em jî evî dibêjin. Rojek Tamam, zûtir bila tamam, derkevê kek olan. Belê. Zanî ji dem partiyê bipirsî, behsa pêvajiyê bike dibêjî pêvajû baş derbasî be. Ji AK Partiyê bipirsî bi heman awayî, ji dewletê bipirse bi heman awayî. Ji mixalifetê dijberiye yani opozisyona Türkiye jî bipirse heman axiftin heye. Lê Belê. yani tiştek nehatiye kirin heta niha. Pirs eveye eger bi vî awayî berdewam be ev sal û nîve ev pêvajoyê heye. Yani heta kîjan astî, kîjan xalê hin dikarin berdewam bin weke Dem Partî we biryarek daye eger ev berdewam bît bi vî awayî tiştek di rojevê da nêdîtin bi çavan yani xwe vekşînin ji vê pêvajoya aştiyê. Rastî tabii bêjin lingê tivî pêvajoyê da lingê siyasî alî diyarkirinê da bêjin xwayî peyvîr nîne. Evê got evî müzakereyê dide berdewam kirin birêz Öcalan dewlet e. Li vir siyaset tişta gotkevê serê alî qanûn û zagonan da evan tiştan derînê. Dema got em bêjin hêjan jî min got ya çiqa ev tişt dirêj bibî ev hem baweriya gel de pênemîne û hem jî de vekiliye provokasyonê yani Türkiye'de dema em jî evî dibêjin. Em dibêjin dema gotin çine Bahçeli dibêjin demildest bila işte kanûn û zagon nizam çi derkeve. Dema tu çi ba Erdoğan Serokkomarê Türkiye ew jî dibêjê rojek zûtir gelekî ev kanûn û yasa bêne guhertin. Dema tu çi İmralı ew jî dibêjî işte demek zêdetir gelî. Madem ku ev got evî pêvajoyek pêş va dide her sê alî jî her sê beş jî dibêjî ev pêvajo geleke zûtir dest pê bike li ku dixitibê rastî em dibêjin Ha berês ola. Kewate hêzek di nava Türkiye'de heye. Yani şu bişin ji dervê Belê. Türkiye'de heye. Ev hêze Belê. yani bihêztire ji pêvajoya aştiyê rêna detin, pêvajoya aştiyê pêş bikeve, rêna de ku pêngav û dahatûyeka baştir hebîtin. Yani hêzeka veşartî heye di nava Türkiye'yan li dervê Türkiye ku di Yani- vê pêvajoyê bît. Heyecan mali zaman mı goya işte Brez Öcalan işte Brez Erdoğan Brez Bahçeli tabi mecari da dibêjin tamam rasta rojek zûtir bila gav ve avêtin got provokasyon tiştê dinê çi nebî lê dema gomro tê pratikê dema ku çi nabî texmîna me jî texmîna me jî ew e got hêzekî em bêjin veşartî nahêlê ev pêvajo bi ser bikeve. Tamam. Yani tahmina me jî ew e ha hinek deman girêt dene roja var. Hinek deman girêt dene rojalat. Hinek deman girêt dene nizam çi ew jî tiştekî rast nîne. Em evî dibêjin. Ev Ve fırsat texmîn hene ya we zanyarî hene. Hîn hêzin hêzeka siyasiya mezina Türkiye'ye ne? yani tahmina me jî ew e. Xwe hêzekî got veşartî em dibêjin ya hêzekî em bêjin devletê veşartî ew got rastî devletê dixwaze pêş ve bibe Tamam. tahmina me jî ew e. Yani em dixwazin li vir siyaset li wê rola xwe bilêze. Zêdene Tamam, dest iktidar, xwe şikek zêdene bise. hikûmat rola xwe bilêze û rojek zûtir ev yasa û qanûn derkevî hêgo îsal em bêjin meclis neketiye tatilê wan zanin Temmuzê da serê Temmuzê yan jî 25 Temmuzê meclis keve tatilê. Em dibêjin hêgo meclis neketiye tatilê
ev yasa yasan da hukuk da guhertin gerekçe o ev yasa hukuk Tamam, da dest hoş kak Hüseyin. guhertin hata çekirin yani hemi kesan em bejim paketeki go bistine nabaka em yaki işte te çekir ki yaki te nizam çıkıyor o işte rastine em de bejim dema go yasa derken bu herkes ji derkevi o rojek zütürci en dreng em bejim hatta haziranu temizeci derkevi go ev ke vajib serkevi Destê xweş bin serkeftî bî Berez Hüseyin Olan parlamentarê Dem Partiyê li Beldî Sabakurê Kurdistanê gelmin bû gelekî keyfxweş bûm. Spas ji bo berhevbûna te.